Selamu aleykum ya cemaeta hazir. Ez ê vê êvarê ji we re çîrokekî bêjim çîroka paşakê hebû sê heb layê wê ye. Rokî paşa gazê her sê layê xwe dike dibê werin ez wesêtê xwe li we bikim. Va her sê layê wî tên navê yekê Ehmed e, navê yekî Mihemed e, navê yekî Mîrze Mihemed e. Her sê zarokî wexta tên hezûra wî dibê text û payê min ji Mihemed re, ez kî mirim Mihemed şûna min paşa. Variyeta min, muxazê min, erdê min gi ji Ehmed re û Mîrze Mihemed re tişt tune. Mîrze Mihemed ji xwe re wer dişê mişt ber bê gelo evî bavê min çima aha kir, da van her du birayê min, çima min dede merûm derxist. Rokî du du sisê ege sal derbas bûn paşa wefat dike, paşa wefat dike û Mihemed tere şûna paşê paşatiyê dewam dike. Rokî ji her du birayê xwe re dê bira rabin em îro herin nêçîrê. Her du hersê radibin sar dibin çek û sîlahê xwe digirin erzaqê xwe digirin dikevin çiyê terin nêçîrê. Herin serê rêkî nêze dike kalekî rûniştiye, kîtabekî li ber e. Xwe re ser kîtaba xwe de dişirmîş dibe û pelê xwe wer digerîne û dixwînê û selam û eleykim, eleykimî selam dibe Ehmedê min, Mihemedê min, Mîrze Mihemedê. Li hev dipirsin, apê dibê tu serê vê rê rûniştî, çi dikî, çi îşî dikî, bi çi re meşxûl î, wele dibê layê min. Ez rêya rayî milet didim. Eva rêya hanê milet pê re tere, dixebite, îş e, kar e, eva hanê rêya ticaretê ye, milet tere ticaretê dike. Eva rêya hanê kî tere nayê. Rêya hatûnehatê. Wexta kî vana radibin xatir ji kalê dixwazin Mîrze Mihemed dibê gelê bira rêya min û we li vira ji hev diqete. Tişkî min tune di orkê min de. Bavê min tişkî nedaye min. Min dede mehrûm kiriye. Ez xwe re dibê rêya hatûnehatê re terim û xatirê xwe ji hev dixwazin û ser hev de digrîn birayê wî jê diqetin. Ew ji xwe re terin rêya xebatê û ticaretê Mîrze Mihemed dikeve rêya hatûnehatê û ter. Tere. Pir pere hindik pere serê çiyakî ve der tê pere derê mixare pere derê mixarê mêze dike mixare şûna yani însan ketiyê derketiye heywan ketiyê keve hundirê mixarê li wiya lê digere li wiya lê digere mêze dike du heb ode di ser mixarê de hene derê oda vedike Mêze dike di odekî de sê heb hesp girêdayî ne. Hespekî boz e, yekî kumêt e û yekî hespekî reş e. Derê wê odê digre tere oda din jî ve dike mêze dike du heb kanî têda ne. Tere ser kaniya av in dikelin. Tiliya xwe dike nav kanîkî derdixe mêze dike tiliya wê avzêr girt. A dinê zîv girt. Xwe di koşekî mixarê de vedişêre, vedişêre dibe êvar mêze dike dêwekê hat 40 heb bizin pêşiyê ne her du çavê wî kor in. Hat hundirê mixarê bizinê xwe kir hundir, bi derê mêze dike bizinekî anî. Hema şerjê kir û wer o qeder kûtayî kiziran li ser agir danî ew ê bixwe. Mîrze Mihemed wer birçî ye, ji birçîna heşê wî pere. Destê xwe davê guçikekî digire dêw bi destê wî digire. Ew kaş dike, dêw kaş dike, ba ber dêw dikeve. Ba ber dêw dikeve ala divê ez te re te ve ketim. Divê ez te re te ve ketim, law divê neke, law ter, wele divê ez te re te ve ketim. Lay te me. Tem qebûl dike divê lay min î, lay min î. Sibe dibe, divê bavo ez daterim ber te. Ez daterim ber te. Dibê layê min tu çûyî ber pez, ez tişt nabêjim. Yalniz gul, çîçek, hêşnayî heye tu ber bizinê me ber nedî. Wê derê ber de erdê qir bila ji xwe re biçê. Dibê temam ba. Dibê temam. Sibê radibe bizinê xwe ber dide û berê xwe dide çolê. Pere çolê, pere mêze dike çi mêzeke zevî, hêşnayî, çîçek tê de rabûne. Meriv têwmîş nake nê mêzeke. Ê ew jî bizina ber dide qirekî sif gunî hene. Bizin guniya dixwe. Yew dibê eva qe tişkî nizane dibê eva eva hêşnayîya, eva çêra, li vira ez herim Pez berdim guniya. Ber dide nav hêşnayî. Ber dide nav hêşnayî mêze dike dûmanekî reş derket toz û dûman hat. Hat lo lo te navê mirina min ku bîstiye te pez berdaye eraziyê min. Mêze dike dêwekî hat. Dibê kafir bi xwe paşê pişêkirîne ew dêw dikevin ber hev. Hev du dibin tînin Mîrze Mihemed şûrkî davêje serê dêw dipekîne. Wata serê dêw dipekîne 40 heb bizinê wî jî hebûne dike nav pezê xwe û êvarê pez digre tê. Pez digre tê bavê wî di ser derê mixarê re şex davêje divê layên bîne pezê xwe bijimêrin pez dijimêre. Heta dawiya pez tê dibê law pezê me îro zêde hat. Dibê bav û çavê te nabîne te du cara destê xwe li pişta pezekî xist min dî. Dengê xwe nake. Rûdê nê dibê bav tu rûnê ez radibim îşev nan çêdikim. Radibe bizinekî xwe temîz şerjê dike û du gurê dişo goştê xwe sîtira xwe dide ser qelîkî wer diqelîne. Meriv qîmîş nake li goşt mêzeke, tîne da tîne ber ew dêw dixwin gaw dibê tu ji xwe xweş çêdikî, da hero tu nan çêke. Hero tu nan çêke. Rokî dîsa sibê radibe tu bizinê xwe ber dide tere. Bizinê xwe ber dide law dibê tu ber nedî wan hêşnayiya. Dibê na bawo. Tere Pere îcar alîkî din de mêze ke ew jî eyn çiftlik in, eynî, hêşnayî, çîçek, gul, sosin bizina ber dide. Ber dide nav mêze dike dûmanekî spî, toz û dûman rabû hat. Hat lo lo dibê te navê mirina min ku bîstiye te Pez berdaye eraziyê min. Dibê bi xwe paşê bişêkirîne. Ew dêw dikevin ber hev. Lê dixe serê wî dêwî dipekîne. 40 hebî bizinê wî dike nav 220 bizin. 220 bizin digire tê. Êvarê pezê xwe digire tê. Bavê tê pez dijmêre law îro pezê me dibê daha fer bû, daha zêde bû. Bawo dibê çavê te nabîne tu ferq nake te sê cara destê xwe li pişta bizinekî xist. Dengê xwe nake, dengê xwe nake. Sibê radibe dibê bawo Ez tişkî ji te pirsim gere tu ve neşîrî ji min. Divê bêje min. Divê çavê te çima kor bûne? Divê çavê te çima kor bûne? Divê law qe nepirse. Divê nepirse. Welayî bê tu ji min re bêjî tu nebêjî lawtiya min ji te re tune. Ev cem te nas. Law divê sê heb birayê me hene. Du heb xwe yê çiftliga û erazî û ewê ne. Yekî wî jî ewî her du çavê min wî derxist. Her du çavê min wî derxist, her du çavê min hat qutîkî dane li cem wî ne. Îmkana ki ez bikaribim jê bigirim tune. Ruhê wî jî Heft heb çûçik in di qutîkî de ne ew jî li cihê min. Eger yek here ewan çûçika bigire serê wan biqetîne û ew ê ew eşq bibe çavê min jê bigire bîne ew jî xeyrî mumkûn e kesekî bikaribe yanaşmîş bê tune. Kesê bikaribe yanaşmîş bê tune dibê bavo sibê ez tembel im. Tu tu here ber te. Bavo sibê radibe pezê xwe ber dide, tere eva radibe. Berê xwe dide mala dî. Here.